93 roj in ku berxwedaniya gel li Bendava Tişrînê bi biryardariyekî xurt dewam dike. 93 roj in tevî hemû hewldanên dagirkeriya Tirkiyê ku vî gelî bi paş de vekişîne gel bi biryardarî li Bendava Tişrînê li ber xwe didin û piştgiriya xwe bi şervanên xwe re rojane tînin ziman. Nûçegihana me Ciwana Cuma ku berxwedaniya gel li Bendava Tişrînê dişopîne ji me re zayfek amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Îro 93 roj in ji nobeta bendava Tişrînê ku gelê Kobanê li ser bendavê eve çar pênc rojên wan e. Bi coş û bi heyecan û bi moralekî gelekî xurt gel nobeta xwe li ser bendavê dewam dike. Hevkarê min Loran dikare hinek dîmena bide xuyakirin. Coş û heyecana gelê Kobanê ku bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê, Bijî berxwedana Kobanê, Bijî berxwedana YPJ'ê gelê Kobanê hat li ser vê bendavê nobeta xwe ya cara hefta ye ku gelê Kobanê tê li ser vê bendavê nobetê digire. Rastî jî vê carê dîmenekî gelek xweş balkêş hat xuyakirin û diyarkirin taybetî di nava gelê Kobanê de ku Çawa ew gotina dibêje me ji heft salî heta heftê salî dê em ê li ber xwe bidin û tê bikoşin. Îro gelê Kobanê ev yek li vê derê li ser bendava Tişrînê îsbat kir. Ji zarokên biçûk hetanî dayik û bavên bi temenmezinî ku bi kopalên xwe hatine li ser bendava Tişrînê nobetê digirin û dibêjin heta keliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin û palpişt bin. Ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qeserî Yekîneyên Parastina Jinî YPJ ez li vir hinek peyam bigirim. Yadê Yadê silav ji bo berxwedaniya we. Rastî jî vê carê gelê Kobanê bi hejmarekî gelekî mezin hatiye. Hûn dixwazin peyameke çawa bidin? Em dixwazin ji dinyayê tevarî bibêjin ku gelê Kurd, gelê Rojava tevî pêkhatiyên ku li ser erdê jiyan dikin me xwe îspat kiriye. Bi berxwedana xwe, bi hebûna xwe, bi pirrengiya xwe, bi pir al, pir ziman li Rojava gelek gelan hatine xwe îspat kirine. Ji bo vê em li ser bendavê ne. Me bi berxwedanê dest pê kir, em ê bi berxwedanê jî bi dawî bikin. Lê Em dibêjin çawa ku komplo li serî seroketê hate çêkirin, komplo li serî Rojava jî hate çêkirine. Ji bo vê yekê ev gela bi vê berxwedanê taybet deh danzdeh sal ne tevî di çemberê şer de ye jî lê ema ev berxwedana berdewam e û em ji dinyayê re dibêjin ku hîro tiştekî mey veşartî tune. Em zelal in ji dinyayê re tevayî re. Em vekirî ne ji dinyayê re tevayî re. Tiştekî em jê bitirsin nemayê. Me kezeb dayê, me can dayê, me parçak ji kezeba xwe û canê xwe dayê. Ji bo vê em ê xwedî li xwe derkevin. Em ê xwedî li berxwedana xwe derkevin. Em ê berxwe em ê berxwedana xwe bi dawî bikine. Li ser bendavê ku çawa Mezlûm Dogan ji paytexta Dilan ji Amedê bi berxwedana xwe xwe kire mûma Newrozê, arê Newrozê û bi Zehra û Brîtanan li hamber xiyanetê derketin, em wekû gelê Kurd Em li hember xiyanetê bi ser ketin, em li hember dinyayê em bi ser ketin û berxwedan jiyan e. Jî ji te re belê peyama gelê Kobanê ev e ku çawa ji şehîdên mezin gotibûn em ji mirinê mezintir in îro bo wî rehî dayikên me yên Kobanê jî hatin li ser vê bendavê û gotin em ji mirinê mezintir in. Ez peyama ciwanekê li vê derê bigirim. Kerem bike vê derê. Me peyama dayê guhdar kirin, peyama ciwana jî guhdar kirin. Peyama we li ser vê bendavê çi ye? Peyama me ser vê bendavê em moralekî herî bilind digirin. Zaten cara ev bû cara duyemîn e jî ez tême. Bi rastî moralekî bilind, bi coşekî herî zêde, herî xweş. Yanî wek hûn dibînin gelê me Morala xwe 100% e, morala xwe bilind e û tim û daîm jî hazir in berê xwe bi bendavê de dikin werin ji ber ku bendav bendava me ye, bendava şehîdan e, bendava gelê Kurd e. Ti carî jî em berra nadin û em dibêjin em ê li ser piyan bi ser milan bin. Em ti carî jî dev ji welatê xwe û ji Rojava û ji bendava xwe berra nadin heta dawî. Yanî ku bi hezaran jî ji me şehîd bikeve jî morala me herî bilind e û berxwedan berxwedana me ye. Rojava Rojava me ye, bandav bandava me ye. Zor spas, gelek spas. Belê bînerên hêja dayikên me nî ku bi cilên xwe nî filklorî yên Kobanî bi girêdana şerê û kefiyê dayikên me yê Kobanî bi cilên xwe yê Kurdî hatine li ser bendavê nobeta xwe dewam dikin. Weke çawa ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ serkêşiyê di tunelên şer de destanên lehengiyê dinivîsin îro li ser bendava Tişrîn jî bi serkêşiya jinan û dayikan ev nobet li ser bendava Tişrînê di roja xwe ya 93 de bi coş û heyecanekî mezin dewam dike û dê îro gelê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîsê jî werin nobetê li bendava Tişrînê bigirin.